Îro rojekî nexêr bû di rûpelên dîrokê de ku li ser gelê Kurd pêk hat. Wekî hûn dizanin îro salvegira 37emîn a komkujiya Helebce ye. Her di sala 1988an de weke îro komkujiya li Helebceyê pêk hat ku bi operasyonekî navê Enfalê rejîma Be'sê ya wê demê dest bi operasyona qirkirin û komkujiya li dijî Kurdên Iraqê kir ku wê çaxê bi rejîma Be'sê ya bi serokatiya Seddam Husên bû. Ev komkujî bi serê xelkê wê derê Kurdên wê derê pêk anî û bi dehan balafir rakirin ta ku vê komkujiya xwe bigihîne serî. Helbete ev yek ji komkujîn di rûpelên dîrokê de ku bi serê gelê Kurd hatibû mîna komkujiya Geliyê Zîlan, Dêrsimê, Şengalê, komkujiyên ku li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk hatin, ev ji wan komkujiyan bûn ku bi awayekî pir bi hov pêk anîn, çekên qedexe bi kar anîn li dijî Kurdên wê derê. Bi hezaran hatin kuştin, bi hezaran birîndar bûn û heta nîvê gavê jî tevî ku 37 sal derbas bûne lê encamê wê hîn jî xuya dikin û hîn jî ber bi çav in. Em ê niha ji we re bibêjin bê di wê komkujiye de çiqas kes şehîd bûn, çiqas birîndar bûne. Helbete birîndarên wê zêdetirî 10 hezaran bû, şehîd jî 5000 kes di wê komkujiyê de şehîd bûn, her wiha zêdetirî 400 zarok winda bûn. Dema ku ev komkujî pêk hat, helbete koçberî çêbû bi zinarên di aliyê Rojhilatê Kurdistanê ve xelk reviya zarok yê ku dihatin dinê nûka wê çaxê hetanî vê kîliyê jî çarenûsa 400 zarokî ne diyar e ji ber ku li nexweşxaneyên Îranê Rojhilatê Kurdistanê dihatin dermankirin û vê gavê jî rewşa wan çarenûsa wan ne zelal e. Ev komkujî zirarekî gelekî mezin bi xwe re anî. Ne tenê em behs bikin bêjin ku di hêla xelkê wê derê, xwezaya wê derê tar û mar kir. Bi awayekî bê ser û ber ev çekê han çi kir ji xelkê wê derê, ji Kurdên wê derê. Bînerên me me got we zêdetirî 10 balafirên şer ketine dewrê wê rojê saetên sibhê rabûn. Çi bû bombeyên kîmyasalê bi kar anîn yên taybet jî ku em bêjin yê fisporê û her wiha Xeddarê bi taybet jî di vê çarçoveyê de dema ku ev fisfor û kîmyasal pêk hat me got çiqasî zirarekî xwe ya pîs di hundirê Iraqê de pêk anî û li ser gelê Kurd pêk hat. Piştî 37 salan me got zirarên wê hîna jî dewam dikin. Helbete kesê ku fermana vê komkujiyê jî de hebûn. Piştî bi salan ew kesana bê ceza nehatine hiştin. Helbete jî kesê ku ev komkujî û fermandariya artêşê ya Iraqê bû navê xwe Elî Hesen El Mecîd bû dihê an jî sala 2010an 25 Sibata 2010an hate darzandin. Piştî bi dehan sal ev kesê ku fermana vê komkujiya li ser Kurdên Iraqê pêk anî hate darzandin cezayê xwe xwar û hate darvekirin. Lê ez dixwazim wê jî bibêjim ku hetanê vê kêliyê ev komkujî nehatiye jibîrkirin û şehîdên vê komkujiyê her salê têne bibîr anîn û wekî îro çawa her roj her sal em bêjin di taybet roja 16 Adarê de saetên sibehê taybet jî saet 11 kêm 5 deqe yan jî 11 û 5 deqe şehîdên komkujiyê li seranserî Kurdistanê têne bibîr anîn û ev roja han di dîrokê de wekî rûpelekî reş cihê xwe girtiye mîna ku bi dehan komkujiyên din êrîşên din yên ku bi ser gelê Kurd pêk hatiye.